Birêz Adnan Bozan, endamê Serkirdatiya Partiya Yekitiya Kurdistanê ji Kobanî mêvanê me ye. Birêz Adnan roj baş, hûn bi xêr hatin. Hewlên Yekitiya Kurdan gihane ku derê? Deng deng tê? Eger ku dengên bê hewlên yekbûna Kurdan ji bo yekşandbûnê gihane ku derê? Ah, gelek spas. Gelek spas ji bo te û temaşevanên hêja û hemû kesên ku li me guhdarî dikin. Bi rastî yekbûna Kurdan û yekrêziya Kurdan û hewlên ku dibin di serî de em dixwazin spasiya Serok Berzanî bikin, cenabê Serok Mesûd Barzanî ku bi rastî her tim û tim îspat dike û ne xerîb e li ser wî ku ino xemxarê ê gelê Kurd û miletê ê Kurd e. Berên bi carên berê jî şerpirîşiya ew xwe yanî çavdêriya wî de ew hinek qal û gavên li hevkirinê hatin raxistin û gelek li hevketin çêbûn. Lê mexabe neçû sêrî vê carê em bi hêviya me û em geşbînin ku ino wê hewlên ku dibin merhelake nû dest pê dike Sûrî wek ji me Kurdan ji bo me Kurdan jî yanî gavek girîng e ku em karibin yekrêziya Kurdî hê helwesta Kurdî bikin yek ji bo Sûriya nû dest pê kir ku em karibin bi piştgîriyan dost û hevalê xwe alîgirê xwe çi hêzên navdewletî çi herêma Kurdistanê çi xelkê me yanî li hêviya vê rojê bû rojek pîroz ku em karibin helwesta xwe wek Kurdî bikin yek. Bi rastî te got ino giha kê derê em li bendê ne ku ino dest pê bike. Baş e. Alî me wek Encûmana Nîştimanî Kurdî ti fikirêk li cem e tune ne. Em li bendê ne rojên nêzik belkî em mizgînî didin xelkê xwe wê rojên nêzik dest pê bike û encamên baş wê bide û em karibin bigihên qonaxeke gor daxwaz û daxwaza xelkê xwe û miletê xwe. Baş e. Rewşa Kobanî çawa ye di niha de? Rewşa Kobanî ne ne baş e rewşa Kobanî. Kobanî di şeva reş de ye, av tune ne, kehrebe tune ne. Xelkek me tirse ino va şer li ser sînorê Kobanî Yanî bi xwe ew rewşa Kobanî me rû xelkê netirsînê di hundirê bajar û derdora wê nêzikî wê di alî ewlahî de tiştekî wey xerab tune ne lê bi rastî xelkek me tirse ku ino herû wê kanî ev ka ev heta kê derê wê ev şera berdewam bike xelk bi hîvî ku ino ew çareserîk jêr bê dîtin hetanî ku xelkek bi aramî di malê xwe û di welatê xwe de di bajarê xwe de bimîne. Hîç hêzeke hevpeymanan heye li Kobanê niha? Ana heta niha tişek tune ne bi berên carên hêzên Emerîkî hatin sê caran çûn û hatin lê heta niha di vê wextê de ti hêzên wan li ser erdê li vê derê tune ne. Baş e. Metirsî li kîjan navçeyê heye li Kobanê? Mamoste metirsî xelk metirsî jî şer e. Metirsî ku ino êrîşek bê Kobanî û xelkî Kobanî ji berê jî wek hûn zanin û temaşevan bi tevayî zanin xelkê Kobanî ew qelena berê dayê çi ji alî şehîda da di alî koçberî da di alî î wêran kirinê de bajarê me berê xirabe bû. Metirsî ino careke din çekdar derbasî devera me bibin û ew devera koçberî lê çê bibê, wêranî çê bibê. Xelkek bi tirs e ino ew tecriba Efrînê û Girê Spî û Serê Kanî careke din dubare bibê. Ew metirsî ne lê heta niha ew metirsî ku te got kîja deverê çê bibin lê tu derdora Kobanî nêzik tiştekî tune ne lê bîtirî şer û bevçûnê tiştê ku çê dibin li derdora bendava Tişrînê ne û nêzikî wa derdorana ew şer çê dibin. Em nizanin li wî halî heta kê derê kî li kur çi tawî. Lê şer gişkî li derdora bendavê ne. Bendav te dî yanî mesafakê ji qulbe xerbî Kobanî dikeve yanî. Rewşa xizmetguzariyan çawa ye li navçeyê? Rewşa xizmetguzarî yanî wek hûn zanin yanî kehrebe tune ne, av tune ne, ew tiştê ku ji xelkê re pêwîst in, ew kelûberê ku tiştê ji xelkê re pêwîst in berê Kobanê eleqdarî Minbicê bû. Va hîro Minbic çû dûrî bajar ket ino ew nema xelkek kanê herê Minbicê. Ji ber ku mecbûr dibe xelk darê berî xwe bidê tişt nedin ew tiştê ku ji bajêr re û ji xelkê re lazim in ji Reqa û Qamişlî û ji Hesekê û deverê dûr wîn werin. Ew jî bi xwe zehmetiya ke ji bilî ku bi dûr e rê hinekî hebkî zehmetî tê de hê teklîfe zêde dibe bi rastî zehmetiya kê re kobanî derbas dibe di alî xizmetguzarî yanî. Gelek gelek spas berêz Ednan Bozan, endamê Serkirdatiya Partiya Yekîtiya Kurdistanê ji Kobanê tu bûyî mêvanê Rûdawê.